Li Rojavayê Kurdistanê Rojhilatê Feratê ji destpêka operasyona Tirkiye leşkerî ve grûpên çekdar li dizî û talankirin û binpêkirinan de berdewam in. Herî dawî sayloyên girêspî û silûk talan kirin û genim û cihê wê ku milkê xelkê wê ne. Di proseyeke plankirî de di dizin û bazirganiyeke mezin tê encamdan. Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan roja çarşemê 11 Birçilaya 2019 belav kir ku grûpên çekdar yên ser bi Tirkiye ve sayloyên girêspî û silûk talan kirine û genim û cihê wê dizîne û veguhestine Tirkiye. Li gorî jêderên rewangehê serkirdeyekî Grûpa Ehrarê Şerqiye ku nexwestiye navî wî bi temamî eşkere bike birayê serokê Encumena Girêspî ya Xwecihî hejmarek kesên din ser bi grûpên çekdar yên ser bi Tirkiye ve dexlûdanê ku hatiye dizîn ji sayloyên girêspî û silûk ji serkirdeyetiya Cebhe Şamiye, Ceyşül İslam û Ehrarê Şerqiye kirîne û ji hin enbarên beriyan halê nêzî bazînxaneya Elbello amade kirbûn veguhestin. Herwiha rewangehê serbar kir û got ku dexlûdanê hatî dizîn ji hin bazirganên xwedîpêwendî ku di lîsteya sizayên navdewletî de ye hatiye pesindan têfirotin. Ji wan bazirganên ku di firoşinê de yek ji bazirganên Reqayê Yêxuya ye. Balîkariya du bazirganên din xwedî embarên li Rojavayê benzînxaneya El Abbas li gundê Ferce li gundewarê girêspî. Herwiha xaleke komkirina dexlûdanê diziyê li devera Rojavayê filkeya dadgeha nû ji bo embarkirina berhemên diziyê bi serkirdeyetiya Grûpa Cebhe Şamiye têne encamdan. Li gorî jêderên Xwecihî sayloya Dehlîz li Silûk 11,400 tan genim li xwe digirt. Sayloya Sexrat li başûrî girêspî 11,000 tan genim li xwe digirt. Di her du sayloyan de jî 26,000 tan ji cih heye. Serbarî sayloya Şirkirak li bakurî Reqayê ku 9,000 tan genim û 11,000 tan cih li xwe digire. Rewangeha Sûrî li gorî jêderên xwe tekez kir ku ev amarên borî ji Tirkiye re têne veguhestin. Beryanha jî tubabên mezin ji sayloyên Dehlîz û Sexrat li girêspî û silûk hatine veguhestin ji Tirkiye re. Niha jî tubabek jê ji ber qedexekirina çûn û hatinê li deverên operasyona Tirkiye li embarên girêspî hatine embarkirin ku çûn û hatina otomobîlan jî ji bilî ambulansan hatiye qedexekirin. Herwiha Encumena Xwecihiya Girêspî genim û pembûyê ji sayloyê bi biryar vediguheze bê ku diyar bike bi kur ve wê were veguhestin. Dê meha borî de şer û pevçûn di navbera artêşa Tirkiye û grûpên çekdar yên bi ser ve qesedê de li devera sayloyan lê navçeya Ên Îsa û Girêspî rûdan. Hevdemî êrişeke balafirên bê balafervan yên Tirkiye li ser gundê Şirkirak li Ên Îsayê topbarankirina wê sayloyê piştî çend rojan ew dever hatine kontrolkirin Hesedê jê vekşiya. Ji destpêka operasyona Tirkiye leşkerî vel Rojavayê Kurdistanê serbarî derencamên nerînî û kuştinê û rewşên derbiderî û penaberiyê di encamên şer û pevçûnan de grûpên çekdar mal û milkên xelkê didizin desteser dikin talan dikin û li pêş çavê civaka navdewletî û rêxistinên mafê mirovan û di binpêkirinan de berdewam in bêrê girî.